Îro 40 roj di ser komkujiya Cindirêsa Efrînê re derbas dibin. Tê bîra we şeva Newrozê çar ciwanên Kurd li ser destê çekdarên Ceyşul Şerqiye şehîd bûbûn. Çima? Ji ber ku wan xortên Kurd şeva Newrozê xwestibûn agirê Newrozê vêxînin. Çekdaran tehemul nekiribûn, gulebaran kiribûn û çar kes şehîd xistibûn. Malbatên şehîdên komkujiya Cindirêsê îro serê sivê serdana gorên şehîdên xwe kirin û ew bi bîr anîn. Xwişka sê şehîdan ji Rûdawê re dibêje, tevî ku 40 roj di ser komkujiyê re derbas dibin jî lê hîn tawanbarên komkujiyê nehatine cezakirin. Aliyên pêwendîdar dibêje tenê sozan didin û sozên xwe jî bi cî nakin. Hevjîna şehîdekî jî got ew dixwaze tawanbar ne li Sûrî lê li dadgeheke navdewletî bê mehkemekirin. Dibêje ji ber ku baweriya wê bi dadgehên navçeyên opozisyona Sûrê nayê. Goristana Cindirêsa Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Girî û lorîna kesûkarên qurbaniyên komkujiya Cindirêsê ya şeva Newrozê ne. Di 40 rojiya şehîdbûna çar ji kesûkarên xwe li ser destê çekdarên Cêş El Şerqiye li goristanê kom bûne û şehîdên xwe bi bîr tînin. Xwişka sê şehîdên wê komkujiyê û metika şehîdê din dibêje, tevî derbasbûna 40 rojan li ser komkujiyê re heta niha tenê soz ji wan re tên dayîn û kesên tohmetbar nehatine dadgehkirin. Gîtim û ûd ne. Ser erd li waqih tiştik me nediye. Em dixwazin xwînê vê şehîdê me li erdê nemînê. Em dixwazin yanê Umemul Muttehîdê, dewletê alemê gî heqî me denge. Xwînê vê şehîdê me li erdê nemînin. Hir û çar rû ne. Çar rû ne tiştik tune ye. Tim û ûd ne. Heta niha tiştik nebûye. Em dixwazin xwînê vana li erdê nemînê. Ji roja komkujiyê û heta niha Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûrî û berpirsên opozisyona Sûriyê du caran li gel malbata şehîdên komkujiya Cindirêsê civiyane û soza cezakirina tawanbaran hatiye dayîn. Bî pênc salan di zilmetiyê de ne pênc sal be'dî pênc sala hûr û çar rûnijî me'ne bî çar tene şehîd ketine em dibasin û em diherin û em ban dikin û em dewleta gî muneşede dikin heta niha kesî ji me re tişt nekiriye. Cemaetê Îtîlaf neqlê yekê sifte em çûn cem gêndir çew û ewdane me heta naka heta we'dit xwe kes tişt nînan ce. Tişt eslan ji me re nexedimandin û heta lew cemaetê Îtîlaf codin li meclîsê di wan gî rûnanin. Le'enno gî ewê xwe gi virin bi virin heta naka û ne we'dik ne haqoska tişt ji me re nexedimandin. Tabi me'nê çi? Yasemîn daxwaz dike tawanbar li dadgeheke navdewletî bên dadgehkirin. Em mehkeme dewlî dixwazin. Em şebî xwe dewletê derve dixwazin wî rabin heqî be bila hinda nebê. Mihamiyê me şebî me yî dewletê derve rabin em li vderê dest li pê me girêdayîn em nikanin denkin. Wî kanin denkin. Iskut mebin. Li ser vê heqî bê çar şehîda gihir û hatin hindakirin, mane te heqî miletî kurd gî hatiye hindakirin. Lano qediyê me me qediyê miletî kurd gî ye. Li ser doza kuştina her çar welatiyên Kurd di şeva Newrozê de çar tohmetbar hatine girtin. Îfadeya kesûkarên qurbaniyan jî hatiye wergirtin. Lê heta niha tu daxuyanî yan zanyarî li ser dosyaya dadgehkirina tohmetbaran nehatiye dayîn.